Bi destûra Xwedê û Tawsî Melek çax û saxiya we baş gelî temaşevan û guhdarên çarpel medyayên yên rêzdar. Hûn gelekî bi xêr hatine bernama danasîna Êzdiyatiyê. Hêjan em ê îro hewl bidin hinek ji jiyan, serpêhatî û bîranînên rahmetiyê Cemîl Temîn, mamostê ku bi wêrekiya xwe yekemîn çira xwandinê ji bo me Êzdiyên Bakurê Kurdistanê diman pêxistiye, ji ber hevpeyvînan pê re çêkiriye. Di pey re peyamên dost, zave, şagirtî û pismamên rahmetiyê mamoste Cemîl yê ku dengê xwe diyarî di riya telefonê de ji bo bîranîna rahmetî şandine, bo hêjayan bidime naskirin. Êvar û hemû demê hûn xweş gelî temaşevanên hêja, temaşevan û guhdarvanên Çarpel Medyayê. Hûn tev ser sera ser çava hatine mêvaniyê. Îro em dixwazin wek gotî ku mamoste vîdeoklîbek bi mamostê me yê hêja re rahmetiyê Apê Cemîl re amade kiriye em guhdarî bikin. Ez jî bi dilxweş dilxweşî dilxweş im ku em dikarin îro keda mamoste Kemal jiyan serpêhatî û bîranînên yekemîn mamosteyê Êzdiyên Kurdistana Bakur rahmetiyê Xalê Cemîl Cemîl Temen Temîn nas bikin. Hêjayan em bi destpêka bernama xwe li yekemîn beşê vîdeoya klîpa hevpeyvîna bi Xwedêjêrazî mamoste Cemîl Temîn re hatiye kirin guhdarî bikin. Dûv re ez ê kilamekê bi awazekî bi awaz û dengê xwe ez ê pêşkêşî guhdarvan û temaşevanên me yê hêja bikin. Di pey re jî ya duyemîn beşa hevpeyvina bi Xwedêjêrazî mamoste Cemîl Temîn re hatiye kirin guhdar em ê guhdarî bikin. Herî dawî jî em peyamên dost, zave, şagirt û pismamên mamoste Cemîl yên bi dengê xwe bîranînên rahmetiyê anîne ser ziman guhdarî bikin. Belê, temaşevanên hêja bi rastî em dixwazin wek gotî şeveke rengîn, dewlemend û bi guhdarvanê xwe re parve bikin. Niha jî hêviya me ji hêjayên rejiyê ku destpêka vîdeoklipa me ku nîv saetê dewam dike, em dixwazin vîdeoklipa ku mamoste Kemal bi rahmetiyê Xalê Cemîl re çêkiriye, Cemîl Temîn, mamostê me yê hêja, hezar rehma Xwedê lê be, vîdeoklipa me bîne ser ekranê. Em mêvanê xoce ne, mamostê me, mamoste Cemîl Temîn. Em dixwazin hinek gotinên Li ser ji me ji me re girîng e yanî ji me re muhîm em hinek pirsa jê bikin û ji xwe re sohbet bikin. Hêvîdar im ku ew jî dikaribe bersivê me hinek yanî çawa em vêga bi hev re xeber didin wisa xeber de. Hêj xwe aciz neke yanî ew neke. Destpêkê de ji bo ku mesela em zanibin yanî Dijin navê te mesela Cemîl Temîn e û bi navê kurmancî çi re dibêje mesela? Navê kurmancî berê navê min Cûno bû. Belê. Û tu mesela nav bavê te? Bavê min Silêman bû navê min. Bavê te Silêman. Silêman an em dijin Silo. Ji xwe Silo û Silêman. Siloyê Kalo ye an Silo? Daha çi tê naskirin. Tu Di kîja tarixê de çêbûye mamoste Cemîl? Sala heştê ma Adarê sala 1939 de. Û tu li ku derê çêbûyî? Kîjan gundî? Ez di Awîşkê ser pira Awîşkê gundê Awîşkê ya ku li wê dere ez li wê derê bûme feqet sê pêçikê de bûme. Em ji wir de hatine Hecrê, li Hecrê ez wî de bûme heft heşt salî bûme. Heft heşt salê şûnde em hatin çûne Şimzê. Şimzê. Ji Awîskê bar kir û çûne Şimzê. Hatine Hecrê. Ha hatine Hecrê. Em ji Hecrê jî emrê min heşt neh sal bû em hatine Şimzê. Tê bîra te yanî te ku me Hecr tê bîra min tevî Awîsk nayê bîra min. Und em dibêjin. Wextê ku tu li Şimzê bûyî, tu şeş heft salî bûyî şûnde tu çûyî mektebê. Ha heşt. Lê wextê mekteb li gund hebûn an na? Na, mektebê ji gund tunebû, li Şimzê gund mekteb hê nû çêbû. Çi sal bû? Ê wellahî sal 54, 55 ciwarî bû. Ya 54 bû taxmînen, 54, 55, 56, 57, 58. 55 bû ev çêbû ev. Wekî 58ê de çûma ortaokulê. Te pênc sala bêjim mekteba binî xwendiye, mekteba destpêkê em dibêjin mekteba destpêkê pênc sal e. Ya pênc sal e. Piştî pênc sal e. Ewil sê sal bû. Ewil wexta em çûne mektebê sê sal bû. Piştî wê bûne pênc sal. Hûn li gorî ku me bihîstiye hûn xwendevanê mekteba Şimzê yekemîn in, rast e? Yekemîn in, ha. Rast e. Yanî di beriya di beriya we de kesî. Na neçûye mektebê. Ji ber ku mekteb tune bû an? Na mekteb tune bû. Bînayekî bi kerpîça çêkiribûn. Hingê öğretmen jî tune bûn, eğîtmen hebûn. Eğîtmenekî ji Qurtulan navê Qehreman bû, wî dabûne wê derê. Ev eğîtmen jî wexta ku çûne eskeriyê ê çawîş bûne, ê onbaş wê bûne û quryazarlixa wan hebû, wan ê dikirine eğîtmen. Ê ku xwendin û nivîsandina wan hebû. Me heya sê sala bi eğîtmena xwend, sê sala şûnde yekî öğretmenê dî tayîn kirin hate Şimzê. Ewî me pênc sala cemîna xwend, me ê li wê de dîploma stand. Yanî wextê ku tu bînî bîra xwe mesela tu heft heşt salî bûyî û tu çûyî mektebê der û dora Şimzê wekî dinê mekteb hebûn li gundê? Na tunebûn. Hîç wê mintîqê Di wê herêmê de. Di wê mintîqê de jî tunebûn. Ti gundî jî wê mintîqa bi şêriyê tunebûn. Ewila wî Şimiz nahiye bû, Şimzê çêbû. Bi texmîna te ji bo çi Şimzê çêkirin mektebê? Şimiz nahiye bû. Hingê nifûsê wê ji qerebalix û ji van gundê din meztir bûn. Hikûmetê ew de daha baş dî anîn wê derê çêkirin. Piştî wî deh sal 15 sal şûnde hê ji li van gundê dinê mekteb çêbû. Erê. Te yanî we te hevalê te mesela wê wextê teva ne wekî ne mekteba gund xilas kirin pêş kir gund de ma. Her gund de ma. Ê ji bo kî bû alîkarî da te ku çarê mekteba Wellahî nîvîn yanî kesî ortaokulê. ewla wî de alîkarî ya mekteba gund min min jî xwest û bavê min jî alîkarî da min û min mekteba gund xilas kir şûnde kesî ewla wî de alîkarî neda min. Ez meraqa min jê re hebû min got jê herim. Bavê min jî ne pir terefdar bû. Ez rokê qaymaqamê xwe bînê hate Şimzê. Ez çûme balê min jê re got ez dixwazim ez heme mektebê ez bixwînim. Te bi xwe got yanî? Na min bi xwe got. Allah Allah. Ha min bi xwe got. Êca emrê me hingê mekteba gund me xilas kir. Emrê me ber deh dozdeh dozdeh sêzdeh salî bûbû. Qaymeqayim hat seba ortaokulê bavê min jî ne pir terefdar bû. Digot kurê min yekî tenê ye ez wî naşînim dera. Qaymeqamê Qubînê hate ba midûrê nahiyê. Ez rabûm çûma ba wan yekê min ji wan re got min got ez dixwazim ez bixwînim xwe îmkana bavê min hew xwe ne misaîd e. Ez jî kurê yekî tenê me ne terefdar e. Qaymeqam Van bavê min kir, jê re soz da, got kurê xwe bişînî mektebê ku em fayda mektebê hawa ye, hawa ye, heke kêmaniyeke wî hebe jî tiştê ji me bê me jê re yardimcî bin, yardimê bikin û rabû ez çûm. Ez çûm tu yardima qaymeqam jî negihîşte min. Ez çûme gundê Êzdiya Teqeriyê û Hecrê bi şevê, ev roj hatime mekteba xwe. Werne ser Mesela malbetê yanî ya malê ya aîlê tu li ortaokulê zewicî an tu li Ez li ortaokulê ez hêja ez heme ortaokulê ez zewicîm. Zewaca Çend salê bû hingê? Ez hingê teqrîben çardeh pazdeh sal ya hebûm ya çardeh sal pazdeh sal bû. Û sal kîjan kîjan sal tu zanî xêra xwe? Wellahî zewaca min 57 yê de çêbû. Eliyê de Eliyê de zewcî û tu kî re tu kî re zewcî? Ez qîza xaltîka xwe re zewcî bûm. Rahmetiya Jan Baba Besê. Li wextê mala wan jî li. Mala wan Hecrê bû. Mala bavê Engîl Hecrê bû. We li Hecrê hev nas kirine xwe. Me hîç hev nedîtibû. Me hev nas nedikir. Min min û wanê hîç hev nas dikir. Diya wê û diya min wê xweyê hev û dinê bûn. Ewan çav re gotibû, xwe wê ji diya min re gotibû, ez ê îna qîzeke xwe me kurê te. Bavê min jî çû xwest anî. Diya min jî nexweş bû. Karê malê jî pir bû. Ji seba wî haweyê ez bi çûkayî zewicîm. Me sê sal wê derê orta û xulxwend. Ji sala 50 80 heta? Na, sala 50 50 de. Ji 50 50 de çûm 56, 57, 58. 50 80 de min orta û xulhe sê sala xilas kir. Min xilas kir, rabû ez hingê li Diyarbekir di öğretmen okulê hebû. Ez niyetan pek lê tine bû, tarîhê öğretmenekî me hebû, Aydinlî bû. Însanekî pirî baş bû. Ji min re ewî midûr çûn hev dîtin me, me ortaokul xilas kir, ban min kirin got were em ê te bişînin Erzincan subayê okulê. Eger tu mesela bikî li ortaokulê bisekine ê te xilas kiriye, em ê li wirê bisekinin, em ê li hêja zarokatiyê de biçekî nekî bisekinin wextê ku meselen Bavê te dixwest, em bêjin bapîrê te dixwest yanî xwendina wan hebû, xwendina apê Silo? Na, xwendinê wan tune bû. Na. Ku ez çûma ortaokulê, na tune bû. Ku ez çûma ortaokulê şûnde bavê min jî înca bû terefdarê xwendinê. Wexta îlkokulê min xilas kir ne terefdar bû. Feqet ku ez çûma ortaokulê, min ortaokul jî xilas kir, bavê min jî înca bû terefdarê min. Û di wî wextî de wextê diçûyî ortaokulê kesekî ji xwendevanê êzidî ya Kesek tune bû ortaokulê ez tirk û tenê bûm. Ta vê dawiyê çêbûn. Mesela 10 sal, 15 sal şûnde tek tek çêbûne ser. Mamoste te bihîstiye ku beriya te de jî mesela di zemanê pêş de yanî kesî êzidiyayî wekî we xwendevan Na me kesek nebihîstiye. Kes tune me sewal jî carna dikir. Di wê herêma me ya em bêjin herêma Xaltiya de kesî xwendevan Na me me gelek min jî meraq dikir min jî îxtiyara. Di orta xwe de wek got derketî. Mesela me yanî em wisa zanibin wextê ku tu li gundî hêja wextê tu çêbûyî çend zarokê dê û bavê te hebûn? Wexta ez çêbûm beriya min zarokekî bavê min çêbûbû ew jî emrê xwe dêr kiribû û piştî min jî zarokê wî çênebû. Yanî tu za bêjin lawika tu ji qîzika yekî tenê yî? Yekî tenê me. Ji mala bavê zarokê bavê xwe ji xwe ew keve tu bi yekî tenê. Ez yekî tenê me. Û tu yê apê Silo yî? Û apê Silo kurê kî ye? Kurê Kalo ye. Tu jê wir de jî dikarî herî? Ez hinekî karim herî. Ha Kalo kurê kî ye? Kalo kurê Silo ye. Û Silo? Silo kurê. Nimî Riza jî ye got. Na na. Riza? Silo Silo kurê Silo jî kurê Cûno ye. Belê. Û Cûno wir de ez nizanim. Me tu dizanî ji Cûno wir de tu? Bavê Cûno kî ye dizanî? He? Ez em dizanim baş. Baş e mamoste, mamoste tu çûyî Qubînê te Qubînê sê sala te li wirê ders dît. Wextê tu çûyî dersê te zehmeta tu êzidî bûyî te zehmeta dersê dît ku tu mesela ji ber ku tu êzidî bûyî yanî. Na min hîç zehmeta wî tiştî nedît. Bas em bêjin basqiya dînî li te dibû. Na evet kesekî ti basqî wî zemanî Ev tiştana tune bû. Roke kesekî negotiye tê êdî mektebê de ne ji hevalê min, ne ji mielima, ne ji tiştekî min tiştek nedît. Kesî xeber ji te re nedigot? Na, ev e, kesekî roke tiştekî ji min re negotiye. Û însanê wê derê jî Qubînê, qeza me jî qezake piçûk bû. Me teva hev nas dikirin, gelek hew dikirin. Malê wan wir der bûn, hineka jê nava rûyê dihatin hevalê me Îlehîm digot em ê hene mala me em ê nan bixwin. Ez yek car nav wan re çûme malê wan yekê. Pir hurmeta wan, pir saygîya wan hebû. Ez ji Qubînê wê derê ez gelekî memnûn bûm. Wextê hûn Awiskê hûn zarokatiya te de yanî çend mal Êzidî di Awiskê de hebûn? Ez zarokiya min de bûna min bûna min li Awiskê bû feqa mezinaya min ew heşt neh salî bûm Hecrê bûm. Hecrê taqrîben hingê dora 15 20 mala hebûn. Tenê me Êzidî dibûn ya? Êzidî bûn tê de xwediyê gund ne Êzidî bû ev ê din tev de Êzidî bûn. Îca tu ji Qubînê derketî daxwaziya xwe dîsa tu çûyî ku derê te mekteba mamoste dikir? Daxwaziya min midûrê mektebê öğretmenekî me yê tarîxê hebû ewan ji min re bûne yardimcî. Midûr rokê ban min kir got va te mekteb te dîploma te ortaokul me xilas kir. Ti ehlaqê te gelek baş e, em me fam kiriye. Ti bi xebera me bikî em ê îşê te çêkin here Subay Okulu. Em jî min jî ez neçûmê. Bavê min û wan Piştî ortaokulê çû Subay? Piştî ortaokulê. Bavê min jî nedixwest ez heme ciyê dûr. Ew mekteba jî Tirkiyeyê hingê di ciya bû yek Erzincan yek li Enqere hebû. Ez neçûme wê derê, rabû vê bavê xwe Diyarbekir di heb öğretmen okulu hebû. Yek Dîcle öğretmen okulu hebû, ew yatılı bû, ser hesabê dewletê bû, feqet gunda bû. Diyarbekir, nava Diyarbekir jî qiz ê qîz û ê zilam nava hev de bixwînin öğretmen okulu nav Diyarbekir hebû. Îmtihanê vebûn, midûr ji min re got îmtihanê wê hene, filan rojê li Sêrtê karî here bikeve îmtihanê. Min jî lê da çûm ketime îmtihanê, min îmtihan Sêrtê qazanç kir. Min îmtihana wêna qazanç kir, Diyarbekir ji min re mektûb hat got were vê derê sinava ewkî ya bi zimanî êdî. Ez çûme wê derê jî min qazanç kir, rabû min dewam kir, êdî bavê min jî got çûme wê rê şûnde bavê min jî pir ji min re yardim kir. Çi îmkanê hebûn ji min re yardim kir. Dewletê cî dabû me li wê derê, em şevê zaten ciyê dewletê dabû me em lê radizan. Yanî dewlet dewletê alîkarî dida, ciyê razanê dida, Ciyê razanê mesrefê mektebê dida. Ciyê xwarin dida, her tişt dewlet dida me. Me dişanda doktor dîsa belaş bû hingê. Nexweşî mexweşî çêbû. Em me sê sala jî li wê derê xwend. Me xilas kir ew der. Mamoste tu li Diyarbekir wextê Diyarbekir piraniya miletê Diyarbekir hingê bi kurdî diaxivîn yanî xeber didan an wekî vêga mesele hingê jî tirkî pêş ketibû? Na hingê tirkî gelek pêş ketibû. Dibî çayciyê alişverişê wanekê, dikanê wanekê Şêfa wî bi tirkî bû. Feqet li qehwa, li ciyê xwe, di mala de dîsa jî kurmanciya xwe xelqê xeber dida. Û wextê ku tu çûyî mektebê, bêjim mekteba ortaokulê de wekî ya mamostetiyê, hingê ku we kurdî xeber dida serbest bû, yanî we karibû serbest kurdî xwe axivin? Wellahî kesî ev mesela kurdîtî hingê tune bû, yekî xeberê jî bida kes qariş nedibû. Û yekî xeber jî nedabû ema li nava mektebê de zaten kurdî nedihate xeberan. Çimkî her kes bi tirkî xeber dida. Yanî xwendevanê tev hingê? Tev tev de tev de bi tirkî xeber didan. Zimanê tirkî bû, dersê tirkî bû. Ji mekteba mamostetiyê sê sala te xwend? Ez sê sala xwend. Wextê te xilas kir pêş dikê te çû kuê derkê? Wekî mamoste te qediya. Wexta ez min xilas kir ji me re gotin me got hene malê xwe êdî em ê ji Milli Eğitim Bakanlığı re lîsta bişînin navê we ew ê we bine kur ê ji we re mektûb were û nê hingî hene cihê goreva xwe. Em hatine malê mehek neqediya ji Milli Eğitimê Bakanlığı ji Ankara mektûb ji min re hat. Ku me te daye Bîngol valîlî. Ez çûm ram. Were yol were were. Rabû ez çûme. Esim çi kar ya? At kar ya rûya liş. Mektuba xwe min mektuba xwe girt ez lê dam çûme Bîngolê. Bîngolê çûme Milli Eğitim Müdürlüğü. Ewan jî daxitim şandibûn ciyê min min dabûne nahiya Kewênakê. Çi sal bû mamoste? Sala. 974. 1980 ji Bişêriyê derketî. 1960 bû. Erê. 51 61 61 min gorevê başlamış kir. Dest Na şêst û şêstî de maha daha de min gorevê başlamış kir, wê der di meha mabû û 61 ez salek û nîvê li wê derê mam nahiyê, nahiyake pir re xweş bû. Hingê Bingölê rûyê gundan wan tune bû. Qeza Erzurumê Qarlıova riya wê wê nahiyê de çû ku cî herine wê derê riyek ji wir re vekiribû. Cî li wê derê riyek li wê derê vekiribû. Cî razana te û xwarina te û her tiştê te di mekteba te de bû. Mekteba min de bû, her tiştê mekteba min de bû. Û ew mesrefê xwarina xwe û mesela te xwarina xwe çê dikir, Min xwarina xwe çê dikir, min ji xwe re dikirî. Kincê xwe dişûştin. Her tişt aîdê min bû. Tabî gundî jî baş bûn. Nahiye bû ew de. Em çûne wîlayetê Milli Eğitim Müdürü hatin wir em çûne cem walî. Milli Eğitim walî re got ku ev nahiye midûr lê tune vale ye. Em dixwazin ku hûn nahiye midûrî vekaletî jî bine vî merivî. Beriya me kesekî kiriye nekiriye zarok nehatiye vê mektebê. Evî merivî ez çûme wê nahiyê 45 heb zarok anîne mektebê. Pirseke mamostetiyê heye, yanî wextê ku te mamostetiyê dikir zaroka bi kurdî diaxivî tu wan re diqehirî yan na? Na, ewan bi kurdî pir xeber nedidan, ewa zaza bûn. Bi zazayî xeber didan, nek ama li mektebê hîç xeber nedidan feqet li nava aîla xwe, li nava gund bi zaza jî xeber didan. Yanî wextê ku li mektebê xeber didan te wan re nediqehirî? Na, na ewan zaten kurdî ê îxtiyarê wan zanîbû. Û tu jî bi zazakî nizanî? Em min jî bi zazakî nizanî. Li wî gundî kesî zanibû ku tu evdekî ne misilman î? Na, nizanîbû. Ne wan sewal kiriye, ne min gotiye. Ez pir jî li wê de nemam. Ez salek û nîvê mam. Li eskeriyê altmişê de yedek subayê li qanûnî rakirin. Li wê derê eskeriyê 1100 kes öğretmen ji eskeriyê re lazim bûn. Ew yedek subayê got qanûn derxistin xilas bû. Qurayê kişandin, qura got ez heme eskeriyê mektebê eskeriyê qura min jî lê xist. Li wê derê rabû. Qura yanî em dijîn çîtik. Çîtik. Çîtik kişandin çîtika min jî lê dabû. Me lê da em çûne 45 roja gerem çûne Manîsa dima me eğitim dîta. Talîm dîta. Talîma pêşî. Talîma pêşî dîta. Ez ji Bîngolê hatim şûnde yazî ji min re çûbû Bîngolê heya yazî hate giya min ê adresa min ez hatime welatê xwe. Di wê derê de mehek zeman ji me ê eskeriyê ji me re ma. Ez çûm Manîsa mehekê me eğitim dî. Em rabû me şandine Îzmîr Narli dere îstixam taburê wê de öğretmenliğê. Me çûn wê derê cilê eskeriyê teslîm kirin, me cilê spî li xwe kirin. Li wê derê salekê me öğretmenî kir. Ji me re gotin ku heqê we heye hûn kîja wîlayeta bixwazin em ê we bidin wê derê. Min jî rabû Urfayê xwest. Di wê arê de şeş salekî eskeriya me salek ew li mekteba eskeriyê bû, salekê jî gerek gundan meriv bida. Ne. Ya mecbûrî. Mecbûrî bû. Heya Wekî xizmeta eskeriyê yanî. Hingê xilas dibû. Heya te salek jî li gund nekira her du yek li wir yek li wir xilas nedibû. Sala mecbûrî. Ha. Rabû ez heya ez hatim alê Wêranşarê jî ewan dixwest ez bême Wêranşarê. Kî dixwest mamoste Tarî Wêranşarê? Ebdoya Avê pir dixwest, pir serê diçû dihat. Heya min jê re xeber şand ew çû ku va milê eğitimê min dane gundekî nava Urfayê û Bozova, qeza Urfa Bozovayê. Ez çûm me wî gundê Ebdo pir çûn di sê nasê wî yê partiyê hebûn di heft şandine ba walî, walî ji milê eğitimê dûr re telefon dikir digot vî merivî gere hûn bine Wêranşarê. Milê eğitimê dûr jî înat dikir digot ev eskerî ye ji bo eskerî hatiye tayîna dahatina wî ketiye wî gundî em heya xilas nebe ev sala wî em nikarin. Ez salekê li wî gundî mam. Yanî ji ber ku Ebdoya Axê û mesela malê dora wî nakê Êzidî bûn, ewan dixwest tu jî wekî Êzidiyekî herî wanê ka. Na, Ebdo hingî me Wêranşar nedîtibû. Têkiliya me Wêranşarê tune bû. Ez sala xilas bikim öğretmen okulê. Feqîr Emer Rahmetî bi wasita wî Nakê Ewdo hatibû Diyarbekir, ewan hev nas kiribûn berê. Hatî Diyarbekir, Feqîr Emer ji min re hat got, Baba Ewdo jî hatiye got dixwaze îlem bê te bibîne, em çûne li wê der Diyarbekir me hevûdinê nas kir. Ewî ji min re got ku tu çi wextê Urfayê ku tu bixwazî ku ez ê ji te re yardimê bikim, ez ê tayîna te çêkim. Wî wextî danûstandina we A, li wê der Diyarbekir çêbû ku em hatine Urfayê seba eskeriyê êdî em se hev û din de çûn û hatin. Wextê ku tu hatî Urfayê salekê tu. Min sala eskerî xilas kir. Îca qanûnen jî heqê min çêbû, min xwe rabû gund xwest, deran şerê gundê Olaxçê min xwest, min dane wê derê. Ez 20 sala li gund mam. 20 sala Ez 20 sala tam gundê Olaxçê. Gundê Olaxçê min kir. Ew 20 sal, pênc sal dî jî rabû min xwe bi riza xwe Ez hatime nava Wêranşarê ji mektebekê, ez pênc sal e nava mektebekê li wê derê ez şixulî. Xizmet wî re kir. Erê. Ez jî rabû ewkê min emekliya min hatibû sala 1992 de ez emeklî bûm li wê derê. Xizmeta te teqawîta te xilas çêdike û xizmeta te xilas bû. Ez 31 sal û çar meha ez şixulî. 31 sal, sî û salekê û çar mehan te xizmet ji dewletê re. Xizmet kiriye. Em wextê ku tu zewicî te çûyî Bîngolê te pîreka xwe jî bi xwe re birbû? Na min nebiribû. Te li gund hiştibû? Na min li gund hiştibûn. Ez çûm li wê derê salek û nîvê mam. Ez çûm sala eskeriyê jî min nebire wê derê, dûr bû. Ez sala Urfayê jî mam, eskeriyê dîsa min nebir. Ez hatime Vêrançarê, min hat ayla xwe, zarokê min jî hingî jî hebûn. Bavê xwe em tev de me anî wê derê. Zarokê te ewilî li Wêranşar çêbû? Ahmet. Na, na, Ahmet tenê li Wêranşarê çêbû. Ahmet tenê li Wêranşarê. Ahmet tenê li Wêranşarê, 68 ê de Ahmet bû. Hûn malîtî li Şimzê jî mane. Ha li malîtiyê min gelekî Şimzê man. Û Şimzê de jî malîtî mane ku em bêjin mervê wê yî Şimzê wê wextê yanî weke niha dibêjin qusûr çênedikirin kurê filan kes o diçe dixwîne û kêmasiyek Na kesî ewan çênedikirin. Her kesî kêfa wî dihat. Her kesî ji min dikirin jî. Yanî gosa daxwaz hebû çima hinek hinekî dinê zarokê xwe re çend Ew ew cesareta berê beriya wan hinek neçûbûn vê cesaretê bistînin. Ewan digot em herin zarokê me yê hinda bibin, zarokê me xelkê îcabinde bikuje, ê filan bibin. Wisa ji xwe re li ba xwe çê dikirin, halbûkî tiştek tune bû. Ez vêga hê jî pojman im. Esas ez ya sûbayê okulê ya hiqûq fakultesê ez jî çûbûma, min ê xwendibû vêga ez çûma eskeriyê belkî generalek bûm îcar veyahûd hakimek bûm. Îmkanê hingê wisa bû ya min jî xwe bi öğretmen okulê ve xwe xwe pê xilas kir. Te bi kêfa xwe meslekê xwe xilas kiriye? Ha me xilas kir em mecbûr bûn. Di wextê me got zarokê te çêbûn çend zarokê te hene mamosta? Şeş zarokê min hene. Du kur in? Du kur, çar qîz. Xwedê wan bihêle. Û dê bavê te li kuê derkê emrê xwe dikirin? Dê bavê min ez orta ez öğretmen okulê bûm salek û nîva min mabû diya min di Şimzî emrê xwe dê kir. Tê hîna li ortaokulê bû diya te emrê xwe dê kir. Demekî tu biçûk bûyî jî. Ez negiyame rehmetî Ehmedê Elo telefonî midûrê me kiribû gotibû diyayê emrê xwe dê kiribû midûrê me wan min kir ji min re negot diya te emrê xwe dê kiriye got li malê vekaletnamakê ji te dixwazin got gere ecelet herî malê. Ez hatim got wa diya min emrê xwe dê kiribû wî veşartibû. Bavê min jî ku ez hatime Wêranşarê zarokê xwe bavê xwe tev anîne ba xwe. Bavê min jî sala 985 de 85 de li Wêranşarê li gundê Olakçê emrê xwe dê kir. Baba Xwedê lê be texmîna te hingê çend salî bû wextê apê ji emrê xwe dê kir? Wela texmînen emrê wî dora 80 salî bû. Wela bîtir ba. Na na 80 ancax 80 80 wan de. Ew jin zatir bû. Em ser orta ya min û em mekteba mamostetiyê bisekin wextê Diyarbekirê ez em dizanim wê wextê li dora Diyarbekirê jî gundê Êzdiya hebûn. Ti qet çû malê Êzdiya malê nasa Êzdiya kesî de Xweza Bismile bûn. Dora Diyarbekir gundê Êzdiya tune bûn. Baxçeçik hebû ew jî baliyê Diyarbekir bû. Feqet ew kiyama Baxçeçikê hev re çênebû. Yalnız rehmetî Ehmedê Axo ew bihîştibû, carekî hat min dît, îca ji min re digot, got ez her êvarê lehda ez tême Diyarbekirê Onur Palas Otelê rûdinê, wexta piştî nîvro ji mektebê derketî ez ê dayma li benda te bûm, ez dihatim û gelek jî em bi hev re digeriyan, du car sê cara jî me dawetî min, bavê min nahiye midûrê me Şimzê. Tev de dawet kirin, em çûne mala wî nakê, gelek kêf, gelek xweşî me em çûne yan a Asirgê feqet Baxçeçkê ez neçûbûm. Ji xeynê Ehmed Axo pêşkê kesî êzdî dinê te di herêmê de nas dikir yan? A mala Gencoyê piçûk, xalanê bavê min bûn, em dihatin, wexta em diçûne mala Ehmed ew jî dihate ba me, em jî çûne malê wan. Carekê bavê min jî hat, Ez û bavê xwe tev yên çûne Ahmed me gotibû îlê min ê werin. Ez çiqa em çûne wê derê em çûne mala Genco jî me wanê didît. Ema başka gundî em neçûne cem kesî. Wextê ku we eskeriya Tirkiyê kir, di wî wextî de jî eskeriya de jî weke mekteba te xwendî tu neheqî li te nebû? Na, tu tu neheqî li min nebû, na. Neheqiya mesela tu kurd î. Na, kurd im, filan im, bîvan im, tiştek. Kurd. Ser zimanê te, ser dînê te, ser mesela. Tiştekî, kesekî ewa ewke mesela kurdî weke vêga şiyar nebûbûn. Ev ewkiya tune bû nava tirka kurda de. Wî hawayî ev zimana nedate ser ser ewka wanê. Xeber nedidan kesî. Ew problema hingê tune bû. Ev yetmîşê wan de derket. Wextiya ku tu mesela Ehmedê Axo te dîtiye û te gelek mesela maqûlê pişêriyê dîtine, ewan gundiyên Êzdiya bêjin gundiyên der û dorê îdara xwe bi çi dikirin wê wextê de? Gundiyê di gundê wan de. Wextê tu çûyî mektebê gundiya îdara xwe bi çi dikirin? Gund îdara wan e ke tiştek eke Pez û dewarê wan hebûn. Pez û dewarê wan hebûn. Mirîşkê wan hebûn. Şamiyê wan hebûn. Cêkê wan hebûn ji xwe re difirotin. Herekê hene cot jî bi heywana cot kirin, hene erd ji xwe re dişandin. Xwarinê wan, arvanê wan, aşê wanekê jî ji cot dihat. Başqa tik gelir qaynaxeke wan tune bû. Di Şimsê de an di Hecrê de di Ewîskê de milkê we ê bavê te heye an na? Na, ê ê bavê me li Hecrê li Awîskê wan tune bû. Hinekî rehmetî apê min Şimzê hebû em çûn me teva rast kir xwar tevî hev hat. Dewsa xaniyekî me Şimzê heye bi çi? Yanî wextê ku em dêjin neheqî li mektebê te nedibû. Te tizbiyam nebir. Te şad got nebûyî şade jî ku mesela hikûmetê. Pişkî bir de here. Ez gê zor. Te ne te nedît ku mesela an te nekete guhê te ku mesela hikûmetê neheqî li der û dora dikir an li Êzdiyê dikir, êzdiyê ku dihane nava çarşiyê wan bêj bi xeber dikirin. Misilmanê der û dorê wan neka. Erê te got min nekirine lê bi gundiyê der û dora jî nedikirin. Wala gundiyê der û dora Xwebîn qezake piçûk bû, qeza wan ew bû, hingê Batman jî tune bû, weke gundekî bû. Tev diçûne Xwebînê alişvêrişa wan hebû. Qezake piçûk bû, her kesî her kes nas dikir. Îdara wan jî vî miletê êzîdî bû, esnafî wî nakê. Îdara wan jî vî bû, hêkê xwe dibirin, firotina şîrê xwe, mastê xwe, ceyê xwe, genimê xwe difirotina wan. Teva hebû din nas dikirin, vê mesela dînî hingê kesekî yok nedikir. Ew. Dibêjî mesela ez pê nehesiyam an çê nedibûn yanî mesela hadî hawadîs çê dibûn. Ecî demek dûr bû. Tu xwe pê nedihesiyayî? Kêm pê dihesiyam. Ez pê kêm pê dihesiyam. Yanî hawadîsên wî wextî ku dibûn meriv çawa pê dihesiya ku ha tiştek bûye yanî bi radyo bû, radyo tunebûn, televîzyon tunebûn, xeste jî tunebûn. Meriv ancax biçe wî cî meriv cê olayê jê fam kir. Zehmet bû. Te bi xwe di wî wextî de dengbêj an bêjim çîrokbêj, kilamek ew kesê ku wisa digeriya ku diçûn dihatin te dîtin yanî di nava Hebûn ha. Ji stranbêja, ji dengbêja. Nava gundê Êzîdiya de em dengbêjê diçû digeriya gundê wan ew Tir Eliyê Mame de bû. Batranî bû ew jî. Hatibû diçû nava wanekê digeriya. Bavê xalê Teter e ne? Bavê wî. Û xwedê başxa jî dengbêj pir kêm bûn wî zemanê jî. Yanî amatore bûn. Mirtib hebûn, mirtib çûne gunda ew kê ew kê dixistin, li zirna dixistin, li defê dixistin hebûn. Feqet ev dengbêjî jî hingê pir kêm bû. Dengbêjiya wê wextê senetçî mesela me got hewadîs yanî girîng rojname tune û televîzyon tune û radyo tune û yanî wekî ku deng û hatî me mesela wê wextê ev camêrê dengbêja û mesela evê ku vêga bêjne wanêka mertib eg aşiq mesela diçûn dihatin yanî ewan hewadîs dibirin dianîn yanî. Dibirin dianîn herê rast e. Mesela Birayîmê Temo hebû. Diçûye wê derê hingê jî dengbêjiya Birayîmê Temo hebû. Awî dengbêjiya wan e berê jî ne weke ya vêga bû. Tev li ser axayê wê muhîtê çi kirine dengbêjî ser mêraniya wan bûye. Li ser Mêrxasiya wan. Ser mêrxasiyê bûye. Mêrxasiya wan û eşîrê wan. Awa dîlokê daweta û plana wan e nizanîbû. Tu texmîna te vêga navê çend stranan dikarî bibêjî yanî tu stranê hingê Ser stranê ê kem ez tiştê ez zanim. Şerê Baximsê hebû ser ew êzdiya Mala Çelikê û Bişarê Çato ew hebû ser şerê Baximsê ew pir dihate gotin û şerê Emînê Perîxanê û Xelîlê Simê nava wan de şerekî mezin bûbû dibû. Şerê Şînika hebû, şerê Şînika û Yani şerê eşîra hebûn. Şerê eşîra nava wan de. Şerê eşîra hikûmetê bû an şerê eşîra jî xwe xwe bû? Xwe xwe bû. Xwe xwe bû. Yê wan û hikûmetê jî Yê wan û hikûmetê yalnız Ebdilê Perîxanê birê Emînê Ehmed ew ê di nava wî hikûmetê de şerek çêbûbû. Di nava Heskîfê Batmanê de hikûmetê avêt we serê Wanê girtibû 14 pişta gundê Barisê Wanê kuştibû. Mamoste em werin ser malbata we careke din. Em dizanin ku malbata we ji malbateke nandar e yanî mala bavê te bavê te bi xwe jî zilamekî di wextê xwe de yanî gelekî geriya bû, gelekî qedrê wî di herêmê de hebû. Deng tiştê ku deng hatî te yanî mala malbata we dibêjim di herêmê de ji xeynî Şimzê û ji xeynî Hecrê bêjikê li kîjan derê mabû? Ewila ewil malbata me di Bilê Derman e. Hingê filla birê de de hebû, ew filla di nava hev û din de. Ev ê bûyerê ji me re bêje xerab. Ha, malbata me bilê derê de mabû. Hingê ev eşîra Rema hê nû dihatine welatê Bişêriyê, çola Bişêriyê. Ew di wî alî çem bû, çemê Hestîfê bû. Hêdê hêdê hatin di Keberdo de Emîn cî girt û Rema hatin. Eşîra wê quvetlê bû. Rama û Sînika di bilê de bilê derê de şerekî mezin dikin. Dikin wê derê rahmetî apê min ew hingê zilam bû ew bi xwe jî şer de bûye şerê bilê de Apê te Mîrza? He. Bavê min hingê na piçûk bûye. Belê rahmetî apê te Mîrza. Mîrzayê Kalo jî. Na Mîrzayê Kalo he. Belê. Ewa di şerê bilê der de bû. Ya bê dawiyê em mezin bûbûn dihate bîra me ew ê digot şerê bilê der de Sînika Rama digot sed mêr hate kuştin. Dawiyê Rama piçekî kêm kirin. Rama man Sînika di cihê xwe de di bilê derê de man. Ve heya vêga jî rema hevin jî pir şingê ve di bilê derê de mane. Ferqa sînika hê jî tund e ço vêga jî zehfiya pirrî di bilê derê de dîsa sînika ne. Yanî tu bi xwe nedîtiye lê tu wisa ji ba bihîstiye na. Bavê me zarok bû. Wext wê wextê bavê te zarok bû lê hingê mala wan bilê der de bû. Mala wan bilê der bû ev jî beriya 1915 de tê de bûne. Belê. Berî berî de fermana. Beriya beriya 1915 ama çend sal ji hin de bê ez wênakê nizanim. Tiştê ku em dizanin apê Mîrza ji wirê radibe diçe Zercil. Diçe Zercil, li Zercil midetekî dimîne, ji wê derê ew radibe ji Zercil û radibe şûnde tê Bazgutî. Wextê ku Zercil bû muxtarî dikir anê bêjin maqûlî ya wê herêmê? Na, maqûlî nedikir ama Hesoyê Birayîm, dewra Hesoyê Birayîm de bû şerê Lê derê Hesoyê Birayîm weke em bêga çawa bêjin Başbakan yardımcısı ya ağa yardımcısı birinci derecede de ew bû. Eşîra Hesoyê Birayîm jî tev de Êzîdî bûne. Mêrxasê wî jî ya. Tev mêrxasê wî jî bûne. Hingê ev pîrê Cinêriya û ê Feqîra ewe di wir de bûne, Anqosya di wir de bûne, ê me di wir de bûne. Di Zercil de. Di Zercil de. Em ji bilê derhatine Zercil. Tebeşevan û guhdarên hêja yên nû hatine jî gelekî bi xêr ser çavar hatine bername dane Sîna Êzdiyatiyê. Em ê beşa duduwa berdewam bikin lê berî ku em berdewam bikin em niha ji hevalên dirajiyê de hêvî dikin ku ew silav û peyamên mêvanên ku me temaşe û guhdar dikin birdine ser ekranê em guhdarî bikin. Brûsk Bakur silav û rêz gelek gelê Kurdistan serçava kirina. Brûsk Sloder êvar baş silav û rêz gelek kekê Elî Ronak serçava kirko. Bavê Mehmûd êvar baş serçava xêr silamet. Şoreş bila dihede Silav û êvara xweş bin. Gelek spas ji bo destê te bilind bûyî. Em jî spas dikin. Bavê Mehmûd helbestê xwe weke hejda ji me re dişîne. Spasiya wî dikin û destê wî xweş be. Serbula Mele Alî êvar baş ser serê ser çavên keko bi xêr hatî ser sera hatî. Cemal Agay dîsa ser sera û ser çavan re hatî keko êvar baş hûn here bin silav û rêz ji bo te jî. Salih Muhammed êvar baş serkeftin dixwazim ji bo spas kekê Salih. Metîn Komar As Aslan êvar baş bo me te baş bo we jî êvar baş ser çavan. Wahîd Aba dem baş dem baş kekê Wahîd ser sera ser çavan. Cevdet Doku silavê germ ji bo mamoste Kemal re û ji kekê Elî re û rema Xwedê li Xalê Cemîl be ew zû çû me nedît li Xalê Cemîl be û cihê wî cenet be ez serkeftinê ji programa we re dixwazim. Gelek spas kekê Cewzet siheta te xweş. Şerîf Karakurt silav û rêz Çarpel Medya û beşdarên hêja weşana we xweş serkeftin serkeftin ji bo me te va spas ji bo peyama we. Şerîf Karakurt, Amed Bismil, gundê Daraqol û Yasincê gundê Êzdiyan bûn. Erê sihet xweş rast e dirust e. Malî ava. Mehmet Dortyama êvar baş silav û rêz serketin ji bernama we re dixwazim ser serakê ku bi xêrê silamet hatî. Husnî Onuk sev baş ser çavan re hatin bi xêr hatin ser serakê çavan. Belê ev çend mêvanên me yê ku vê de li vê derkê me temaşe û guhdar dikin. Li aliyê dinê jî ez dixwazim çend kesan bibînim kekê Elî ya dibînim ku kekê Yilmaz Gören silav şandine destê xwe ji me re bilind kiriye mala wî ava. Her wiha ez dibînim ku helbestvana me ya rêzdar Hinara Tajdîn ew jî me guhdarî dike. Kekê Musa Göçmen me tev guhdarî dike. Dubana dina sire me guhdarî dike. Kekê me Sîraç Kiricî me guhdarî dike. Her wisa kekê Çinar Şemo li me guhdarî dike, kekê me Şakir Kamîl me guhdarî dike, kekê Hakar Ezdî gelek gelek spas ji bo beşdarbûna we û silavê we û ku hûn me guhdarî dikin. Ji alê dinê jî barim çend kesê din ez karim dixwazim navê wan jî bîne ser ew kê. Şerîf Karakurt spas dikim ku tu me guhdarî dikî. Bavê Mehmûd me got Mehmûd Dot Yema spas dikim ku me guhdarî dikin. Metîn Kumur Aslan me got spas dikim keko. Huseyîn Kapazan spas ku me guhdarî dikin. Dilê te sax be gelê malî ava. Mihemed Elî Ulusal spas keko ku hûn me guhdarî dikin. Belê ez bawer im keke Elî ev temaşevanên me ku vêga me guhdarî dikin û sebebê hetanekî vêga ev bûn. Vêca tu me amade bî keke Elî ka em ji te jî kilamekî guhdarî bikin em ê dû re bernama xwe berdewam bikin. Serçavê mamoste serçava. Erê gelek gelekî bi xêr e jî xêratina hemû mêvanan dikin hemû ser sera serçava hatine û demek xweş û qenc bo we divêm. Me jî bi duê navê de ji bona navberekê bidinê me stranekê ji we re pêşkêş bikin. Hêvîdar im ku bi dilê we be û dubare xêrhatina hemû mîvana ser sera û spas ji bo peyamê. Kekê Elî bi sedem kî destûr bidî min Kazim Eryaşar Kîvê me Kemal êvar baş dibêje mamoste Cemal Cemîl Xoca rama Xwedê lê be spas ma kîvê me re û birê me Şikrî Taxayê dibê êvar baş ser sere û ser çava. Belê kekê Elî. Ser çava, ser çava. Qozan davê lê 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 xweş sozan ey. Aliyek berfe lê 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 yek baran ey. Hêlek deşte lê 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 yek zozan ey. Min got ez ê çiqas çavê xwe li nava Sêlimê siwara digerînim. Qey mezê êzdî gula siwara di nav de lo nexwîyane. Ax dilêm yo yo dilêm yo yo dilêm yo yo dilêm yo yo Ax dilêm yo yo dilêm yo yo kesira dilêm qiswaro. Ez ê çiqas çavê xwe li nava Sêlimê siwara digerînim. Erê min got gula siwara qey mezê êzdî di nav de lo nexwîyane. Ax dilêm yo yo dilêm yo yo dilêm yo yo Ax dilêm yo yo dilêm yo yo kesera bi tu swaro. Xuluzan dağı le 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 berbanikay Tu dên û bala xwe bide li warê şêran îro tu dengê lovan vavîkay. Xozan dağı le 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 berbanikay. Îro li şînayê warê şêran tê ku te guzel lovan vavîkay. Erê min got xelqê hinda kiriye zêr û zeger malê dinya likê me evdala Xwedê winda kiriye. Erê gula sibara xeymezê êzdî sinxwê simbêlê nol bercê nîkayê. Ax dilêm yo yo dilêm yo yo dilêm yo yo Ax dilêm yo yo dilêm yo yo Kesera emsarayê. Erê xelqê winda kiriye zêr û zeger malê dinya likê min re bena Xwedê winda kiriye mêrê mêrxaza qeymezê êzdî xwediyê simbêlê eno li ber cihê nîkayê. Ax dilêm yo yo dilêm yo yo dilêm yo yo dilêm yo yo Ax dilêm yo yo dilêm yo yo Kesera emsarayê. Spas temaşevanên hêja ji bo guhdarkirina we. Ger kêmasî me jî çêbûn me bibûrin. Bi rastî min dixwest vê min bi balkêşî bernama mamoste Xalê Cemîl guhdar kir û ez bi xwe jî ez gelek ji aliyekê ve kêfxweş û aliyê din jî ez xemgînî bûm ku yanî di goca şert û mercên wê dema ku ew tê de û hewqas xwesteka wî wek mirovekî birçiyê zanînê nebû û dixwest wek gotê xwe tê bigihîne di warê zanyarî de, di warê xwendinê de xwe pê bigihîne û her wiha li gorî nêrîna min yanî ez wek tiştê ku ez dibînim yanî fîlologî xwendina mamostetiyê ciyekî gelekî pîroz e û karekî gelek pîroz e. Hêvîdar im ku yanî di pêşerojê de kesên me yî ku îro ew firset destê wan de hene ku li welatên xerîb dijîn dikaribin hê bêtirîn di vî warî de xwe perwerde bikin û hê bêtirîn karibin vî karî pêk bînin bi ser li gor nêrîna min yanî kesên mamoste ji bo pêşeroja ciwanan ji bo pêşeroja zarokan yanî ya herî girîng e. Mamostekî jîr, zana, têgihîştî dikare nifşê xwe yê nû yanî wisa perwerde bike ku zîrek, zana û jîr pê bigihîjin. Lewra têgihîştina ciwanên me, têgihîştina zarokên me, pêşeroja me destê kesên zanyar, kesên mamoste, kesên ê fîlologî dixwînin wê bigihîjin ku dikaribin vî karê xwe, vî karê pîroz bêtirîn pêk bînin. Hêvîdar im bira tevîniya me jî ê porspiya be li wan ciwanên me ê ku niha dixwînin dikaribin di vî derbarê de ku li welatên xerîb, welatê Ewropî dikaribin hê bêtirîn Yanî hem wek gotî xwe bi civata xwe bidin naskirin û civata xwe bi xwe bi zarokê xwe bidin naskirin û dikaribin vî karên pîroz hê bêtirin yanî bi kar bînin û her wiha dubare ez spasiya wan peyamê we dikin, xêrhatina hemû mîvanan dikin. Ez zêde serê we zêde neêşînin. Spasiya xwe bi gotî ji guhdarvanan dikin. Em dixwazin êdî hêviya xwe ji rezî bikin. Ku klîba me di dûwa bîne ser ekranê. Jî xirab bû. Êzî jî tera wan têne me hûn hatine Bazbûtê. Na nehate nehatine ew. Hatine Bazbûtê. Hatine Bazbûtê li wê derê jî Bazbûtê jî di mintiqa Rema de bû, eşîra Rema de bû. Ew Rema ew Emîn Arafê pir delal hebû din re ew dikin. Bazbût jî gundê mala Cemîl Paşa bû. Bazbût, Dêrik, Şihê. Ev her sê gund gundê mala Cemîl Paşa bûn. Swadiyê mala Cemîl Paşa em bêjin paşina vê wan dizanin? Swadiyê em swadiyê wan ê kêm dizanin. Belgî jî kirina Paşa. Mala Bege. Ha, mala Bege. Mala Beg jî Dêrik, Bazbût û Şihê. Ev her sê gund jî dabûna rehmetiyê apê min. Yanî ew ewkê wan bû. Berpirsyarê wan bû, muxtarê wan bû. Ha, teslîmê wî kiribûn. Apê min li wê derê mehkûmiyeteke wî çêdibe. Radibe ji wê derê radibe diçe ewkê. Mala ew tê girtin, hikûmetê wî digire dibe hepsa Sêrtê. Hepsa Sêrtê de ve bavê min tenê dimîne. Emîn neheqiyê ew dike, dixwaze ku ew jî bike ku ji gund derkeve. Bavê min radibe diçe şehê. Şehê hingî Elika tê de bû. Şehê aydê Elika bû feqet Bazbût Êzdî tê de bû. Esas Hemeydiya di Bazbût tê de bû. Hemeydiya di wir de ew jî nesekinî. Xwe çûn bi Emîn ve girtin. Wê derê parçalanmiş bû, olayek ketibû stûyê apê min, ew li hepsa Sêrtê girtin. Bavê min jî rabû mala xwe radike, terka Bazbûtê dike, diçine şehê. Malîtî şehê dimîne? Rahmetî apê min namîne ama bavê min dimîne. Mala xwe dibine şehê, li şehê şevekê Emîn 60 xulamî dişîne davêjine ser. Bavê min pê dihise ku Emînê ê bavêje ser şehê. Ji bo ku bavê te ne alê hikûmetê bû yanî ne terefdarê hikûmetê bû, Emîn jî terefdarê hikûmetê bû. Emîn terefdarê hikûmetê bû, eşîr bû, bêrgawan bû. Yanî hê hikûmet ne divê a îşa. Yanî Emîn dixwast wan gunda jî bigire wekî gundê mesele. Erê van gunda bigire, ê Bazbûtê şehê Dêrikê bigire. Belê. Radibe bavê min his dike ku ê Emînê bavêje ser Roke çi Xelîlê Simê ew ka ew Xelîlê Simê ew. Dibê hal û mesela Emîn heye, Emîn heye bavêje ser me şeş heft malê eşîra Xelîlê Simê Elika ew jî di gunde ne. Bavê min dibê wene ser gund dibê telefat çêbibe binê Elikayê we jî tê de ne ji Xelîlê Simê re dêje. Xelîl dibêje jê re soz dide dibê wexta Emîn bavêje ser te Xeber bigihîje me em elika ez ê tevî rakim ez ê bi hewara te verim. Ez ê bi hewara te verim. Şevekê Emîn 60 heb xulamê xwe dişîne dora gund dikir. Dora gund dixin ew bavê min li hev û din dixin bavê min nayre kevne gund. Nakevne gund dengê sîleha diçe Şimziya. Şimzî yekî dişînin Xelîl jî hingê gundê wî li Zêwkê, Zêwka Xaço rûdinişt. Xeberê jê dişînin dibê li şehê şer heye. Wexta dibê şehê şer heye Xelîl dibê welayî Raman Şex Silove girtine. Xelîl radibe ê xulamê wî di gund de çi hene ê Zêwkê radike dertê serê xêre û li Elîfa jî dixe hawar. Dixe hawar Xelîl tê serê girê Hefa Şihê bar dike dibê Silo bi serê bavê min Elîka îro qir jî bin em heya nava Şihê em ê bigihîne em ê xwe bigihîne. Em ê xwe bigihîne te. Em ê xwe bigihîne te. Di wê arê de Şimzî jî hene tê. Xelîl tê têne hawara bavê min. Radibe Rama gund terk dikin diçin. Gund terk dikin diçin, bavê min dîsa di gund de dimîne, Xelîl tê divê ew ê dîsa heye ê bavê deste te, ê te rehetsiz bike, birê te jî di hepsa Sêrtê de ye. Were ez ê ez ê mala we bibim weyne mizareşê ba min. Ez ê ji we re û çi bixwazin ez ji we re hazir im, mala xwe weyne wê derê. Bavê min radibe mala xwe û ya birê xwe tava dibe mizarişê Xelîlê Simê cî dide wan. Di wê arê de Emîn. Û hikûmet davêjne ser Xelîlê Simêdî yekê. Davêjne ser Xelîl radibe ber xwe dide, Xelîl got pir nîşancî bû. Got nedixwest esker kuje. Got bixwesta eşker esker bikuşta bavê min digot ew ê qira esker baniya. Feqet esker nedikuşt lê rema Got hema ciyê rema di quleke dîse got berda rema rema kuştin. Got belkî ne deh heb rema kuştin. Û Xelîl rabû esker wî taxî dike heya Mizareşê û esker Mizareşê dişewitîne. Sedem ke wextê tê bîra te me tê. Tu bêje Tê bîra te wextê ku agir berdanê çawa esker agir berda yan axa agir berda? Axa agir berda. Emîn Emîn jî bi esker re bû. Emîn Emîn bi esker re bû. Kurabê xwe zan got agir berdê gundê. Agir berdine gundê Xelê Sîmê. Îla got alan dana gundê xwe û gundê ne heyran xwe re bireve. Em tev revîna ne devê wan seva me. Bi ku milkê xwe me xwe te tu de mal ma ma xwe. Mizareşê revîna. Em mizareşê revîna. Û rahmetî rahmetî Elî wan jî Osman wan jî hinek paskê me hebû. Ewan jî da ber xwe ew jî got anîn Hecrê. Ew jî ema pas xwe re got qeder diyem got çend sal xwe. Na natibin Hecrê. Tu wextê te tu wextê çend salî bû te xwe zebet kir? Ey wala Xwedê. Baş bû yan? Tam tê bîra te? Tê bîra min. Zewicî bû an na? Na. Ne zewicî bû. Deh 12 salî bû. Deh 12 salî bû. Te em ê bêne ser Metan Perîşan. Em ser vê meselê wisa nuqteyeke din min ne diyar kirin xwe ca ez zanim ku mesele meseleyekê di tarîxa Tirkiyê jî xwendiye ev meseleyekê nava siltan û padişah de bûye yanî wextê Emîne Ahmed mesele em bêjin nava siltan û wî Jon Turk a bûye yanî ew hereketa Tirkiyê Tirkiyê gêncê Tirkiyê jê re digotin Ataturkçî yanî yanî ev meseleyekî ne ne meseleyekî weke vêga em dizanin meseleyeke nava axa axa bû hinek begên Kurdistaniya mesele axê Kurdan bi bi paşa digirtin Sultan Hemîd digirtin û hinek jî beriya wekî beriya Cumhuriyetê bûne. Erê em wê wê zelal bikin biçekî. Beriya wekî. Emam Xelîl Îsmê ser de bû Mosko ha ha Xelîl Îsmê me Xwaziyê ca me ez fexrê êzî me da dikira xwe êzî nas xwe tew nas. Ez dixwazim ser bêm ser dîrok yanî tarîxê em bisekinin tarîxê de xuya ye ku mesele ew wextê padişah behîra yanî dema bêjim 18 de 1918 1920 de heta berî berî damezrandinê avakirina hikûmetê ev berxwedanê taraftarê girêdayê padişah û berxwedan ê taraftarê Kemal mesela ê Jon Tirka yanî mesela em bêjin ê genc Tirkê genc ku dixwastin bi Kemal re padişah bixînin. Ev ez bawerim şerê wan di wê de herêmê de dest pê kirin. Înca axê me jî ket ne nava wan ê nava lêstikê wan ê. Dana hingê ev mesela Tirka tune bû li wî welatî. Hîç tune bû. Ama xuya ye ku mesela Emîn mesela Emîn tu dibêjî Emîn bi Ehmed Emînê Ehmed bi hikûmetê re Xelîl Simê jî li dijî Emînê ye. Emîn çima bi hikûmetê re bû? Emîn ji welatekî din hatibû wî welatî. Ewî hem hikûmetê û hem milet dikir jê re quwet çêbibe û ew jî li wî welatî cî bigire. Û Emîn di Keverzo de bû tiştê cî 300 400 dönüm erd li Keverzo ji xwe re çêkiribû. Feqet bi zorî bû, eşîrî bû. Û Xelîlê Simê em bêjin wextê ew yerliyê wê derkevin. Xelîlê Simê wê Elika zû ve belkî 300 sal berê tu wir de bû. Çînka mesele ciyê bav û kalê wan yekê bûn. Reşkota dîsa wisa. Yanî eva jî ji me re mesele tu şadekî me yî zindî em bêjin canlî ku tu jî dibêjî belê di wexteyekî di Bilêda de êzdî hebûn, di Zercil de êzdî hebûn, di Bazbûkê de êzdî hebûn, di Şehê de êzdî hebûn. Eva gundê bisilman hebû. Na ingê ne bisilman tenê bûn. Tek tek bisilman hebûn. Ew filla bûn. Gerebeçê xwe çok xweş ji fillê ji ew kê çûye. Bilê der çûye. Eşîra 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 Hesoyê Birayîm nêrê bisilman tune bûye. Filla wê jî dê bûne. Tu dibêjî pêşmêrê wî tev êzdî bûne. Tev êzdî bûne. Vê dawiyê tek tekê te dî şînika çêbûne, înca zewicîne, nifûsê wan çêbûne. Em bên ser mesela xwe ku mesela em dibêjin êzdî wekî xuya kirine ew jî nava wan her du piya dest wan nihane perçiqandin yanî ji her du alêya hikûmetê ve jî û ji alêya axa ve jî xuya dibe. Wextê ku Apê Mîrza muxtar bûye, texmîna te beriya Apê Mîrza maqûlê Êzdiyayê li wê herêmê kî bûye? Denga tê te yanî ji te re hatiye gotin kerem. Na di Diya hêla Mihemedê Aqo pişêriyê. Xaltîka Xelîsê. Kîjan wekî? Diya Mihemedê Aqo Xaltîka Xelîsê. O diya Mihemedê Aqo. Ev ê qorxê. Rast e. Niha ne yê qorxê. Na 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 emo ew hebûn li Bazîwanê. Emo Diya Xelîlê Simê ji wan bû. Emo bû, Heznî bû, diya wan Rindê bû. Diya wan Yoksa Vedat. Berê ser maqûlê berî Apê Mîrza bû. Berê li Şimzê em bibê mintiqa Bişêriyê Gundê Êzîdiya yê kem Şimiz bû. Yanî ji xêre vir de. Berê ew xêre tune bû. Ew mintiqa Bişêriyê ku te negota kevanê kêrê kesî nizanîbû Bişêriyê. Kevanê kêrê îca berê dîloka wê jî dengbêjê pir ê weke Gerebêçê Xato Wanekê ku stran digotin li ser kêvanê kevanê kêrê digotin. Seq wî xêreyî kêrê te dît nava Bişêriyê û hêla Reşkota ve ew xêre. Enciyê tarifiya wir ew bû. Şengalê tu biçûyay Şengalê go wî zemanî û tu biçûyay digota tu ji kur hatî bigota Bişêriyê hatim me Şengaliya nizanîbû çi ye Bişêrî. Û bigota kevanê kêrê hatima hingê zanîbû. Dema wan de demê Vê va jî li Şengalê û li Iraqê ê kem kilamê wan ê hê jî ser û re hene. Hê jî ser wê dilê wan. Yanî em vê re dibêjin deşta Bişêriyê wextê dibêjin kevanê xêra. Kevanê kêra ciyê mêra. Kevanê kêra. Ciyê mêra. Kevanê kêra ciyê mêra. Mêrxasê baş hebûne. A na mêrxasê pir baş divê eşîrê eşîrî Ku ji welatê jor xelqê wî di seferberlixê de, di xelayê de ku tev hatine van welatê vî alî, kes di cihê ji wir şêntir tune bû êdî. Berê min apê Mîrza maqûlê Êzdiya. Ha berê wanekê maqûlê Êzdiya di hêla pişêriyê de Mihemedê Hesê bû. Kurd ma xwe de. Ê xenda piyade mal mezina wî bûye mala wî Şimzî bûye. Û Şimiz tev jî kok den ya berê jî Şimiz ya mala Mihemedê Hesê bûye. Ka tu basa xwe xêra miriyê xwe tu basa mala kalkê xwe bike. Saet xweş em ê bêne ser xwe Cemîl em ê em ê ber te got kalkê diya min e. Mihemedê Hesê kalkê diya te ye. Mihemedê Hesê kurê Timo ye. Kurê Hesê ye Mihemed kurê Hesê ye ma. Mihemed kurê Hesê me kêne? Erê kurê Hesê ye. Bavê diya wan û Mihemedê Hesê birê hev û din bûn. Gênco û Mihemedê Hesê birê bûn. Navê diya bavê diya min Gênco bû. Fexat ê mezinatî kiriye Mihemedê Hesê ye. Gênco birê Gênco û Mihemedê Hesê birê hev in. Demekî Gêncoyê Hesê ye. Gênco kalkê te ne belkî? Gênco kalkê te bavê diya te ye. Erê bavê diya min. Gênco bavê diya min. Mihemedê Hesê. Mihemedê Hesê bûyî. Mihemedê Hesê malmezina Êzîdî ye ê Xendeqê bûye. Ew xwe jî Xendeqî bûye, li Şimzê bûye. Şimiz berê tiştekî kesî ji Mihemedê Hesê ji mala wan pêve tiştî kesî tê tinebû. Mihemedê Hesê dibêjin di wexta sultana de sultan wîna dixine midûrê mintiqê. Ji Dêravê heya Quzux mintiqa wî bû. Destê Destê wî bû, mintiqa wî bûye, midûrê mintiqê bûye. Mihemedê Hesê dibê însanekî pir sihûda wî hebûye. Ji wexta Elmedîna de Osmanlî eskerî bû, milê xelqê din eskerî yê. Got dişandin, xelk dibirin, di çîtikê wan hebû. Çîtik bikişandina. Çîtika reş bûa, ê biçû eskeriyê, heft sal eskerî hebû. Ew ne ew bûa belkî 15 sala jî bû. Got çîtika spî bişanda, ê bikişanda neçûn eskerî. Got şandina zû Mihemedê Hesê û zilamê xwe jî hene tabife. Got Mihemedê Hesê rabû heft cara destê xwe xiste çîtikê, her heft cara jî spî kişand. Got hingê sofiyê îslamiyetê gotin ku evî dînê Mihemedî kitab kiriye. Çima yê spî dikişîne? Înca Mihemedê Hesê dimîne tabî ew jî îxtiyar dibe qe emrê Xwedê dike. Malbata wî dimînin, birê wî ewana pey dimînin. Ew jî midetekî piştî wî di gund de dimînin. Ev şimzî kesî jî di gund de li ber wan rabûye kesek tune bû. Em. Em bêjin bîranînê dinê yanî ku wekî masa ziyarete hate kirin em pirsekê bikin tê bi xwe tê bîra te kîjan ziyaret dora gundê mesela Hecrê, Şimzê, Bazbûtê wanêka bi xêra xwe dikarî navê wanêka yan ê ku te dî wî wextî te dîtin û dev Ê me dîtin ê me bihîst Di nava miletê êzdî de ziyareta ewil ya pir êzdî çûne serê pir ew pêwan jê re hebû Şêxevinda bû. Ziyareta Şêxevinda bû. Ji Hecrê wir de bûya dê çem ziyaretekê. Piştî piştî wê jî ziyareta dîsa mezin êzdiyê hêla Şêriyê wî ya dê kemanê kêrê ewan jî bi Qubildor pir bawerî danî. Çûne ziyareta xwe bilind û ziyaretê Êzdiya baş başqe pir yanî ku ênem bidanayê vehat nav dabûn ew ziyarete jî me nebîstine. Ew Kolbaba jî ne li Ha Kolbaba. Ha Kolbaba jî hebû. Li Kolbaba cimaya Şîxa dê ew kirin ne? Pîroz kirin. Maya Kolbaba hebû ma pênca heftiya wê ewil de bû. Diçe ne di adarê de ye tim? Na ma pênca de. Ma pênca de. Ez xwe hê çûk min carekî çûme. Ser pirsa ku wextê ku hûn biçûk bûn Şimzê qereqol hebû. Ji xeynî Şimzê pêştirkî qereqol di kîjan gundê Êzdiya de hebû an jî gundê der û dorê de mesela? Di mintiqa di qeza Qubînê de qereqola ewila wî li Şimzê çêbûye. Herfas Herfas. Herfas jî nahiye bû. Herfas, Şimiz. Û Şimizê ew hebû vê dawiyê Di altmişê wan de jî Şastûn bû gund, di wê derê jî qereqolek çêkirin. Xeta trênê li wê derê îstasyon hebû, seba wê jî qereqolek jî li îstasyonê çêbû. Başka qereqolê gunda li wê mintiqê tune bû. Em bêjin mesela wekî ez ê bipirsim tenê tu karê xêra xwe navê wan bêjî. Nav nav û paşnavê şêxê we çi ye? Navê şêxê me, şêxê me ê mala Îsko ji wan re dibêjin. Tavî Îsko ê ê berê ye. Ew tarîxekî di di Şimzê de mane, di Şehesnê de bûne. Erdê wan xwe jî heya dawa erdê xwe erdê xwe Şimzê jî dikirin. Tarîxekî lê dixwin xwe re ew dibin çine Sûriyê. Sûriyê ev Şêx Xelîl ji Wanê diqete hate nava me û ev hew vegeriya Sûriyê. Îro şêxê me Nasirdînan e û Şêx Xelîl jî şêxê me ye. Û mala Îsko çiqa xendeq yê hebûne berê şêxê teva bûye. Wexta ev çûne Sûriyê kes nema heneka jê şêx ji xwe re girtin. Mesela ê we mala Mamed ev Şêx Elî ew girtibû. Mala Eliyê Hezor jî Şêx Xelîl girtibû. Şêx Elî girtibû heqe got Şêx Xelîl hat ewan terka Şêx Elî kirin. Navê pîrê we çi ye? Navê pîrê me Eylaz bû. Esas koken. Kîjan malbatê we? Got te şêxê we Şêxê Nasirdîn e ne? Pîrê we ji kîjan ocaxê ne? Xwedê em nizanim ne olbaxerî ne Xwedê ecê wê na baş ne ne muheqeq ê olbaxaran bin. Me saet xweş spas. Ez karim mamoste. Pirsekê ser vê pirsê îlave be. Ev divê êk û şêxê wan yek be di malbatî de dibin merivê hev û dinê. Tişkî wer bêjî ev Her weke xizmametiyê dibin. Yanî ê şêxê wan yek be. Yanî ê ku berê em bêjin şêxê wan yek bûye, qebîlê wan jî pir nêzîkî hev û din bûne bi bavî wela. Eger tişkî wisa yanî esasê wê rast e ya jî. Şêx û mirîd ayrî ne. Yanî şêxê me mesela Şêxê Şêxê Nasirdîn ha mesela dikare gelek malbetê mirîda birêne. Gelek malbetê mirîda hene nayê wê manê li gorî zanim nayê wê manê ku ew malbetê mirîda tev me ji malekê derketine. Anî bi koka wan diçe ser malek. Na ew malbat cude cude ji malbatê cude cude ne lê xudanê wan xudanê Nasirdîn. Na we weche xwe nekir. Mesela Tahsîn dibê kî îro şêxê mazbatê, malbatê, ew şêxa û mirîdê xwe. Û koka ew şêxê xwe hîç de hîç nebûbe. Mesela bên mala Şêx Îsko şêxê me yê Mazbatê ne, bav û kala ecdada ê ê xendeqî ne esas. Ku ew ew şêx dekiş nebe, ê ê Nasirdîna ne. Ew şêxa ku meriv dekiş nekiribe. Weke ê kê weke ê we em bibêjin. Pêka mala Îskoyê we bûne jî bişkê ê wey berê teva jî wan hilaniye. Mala Îskoyê hilaniye. Ha. Ew ê mala Eliyê Hezro, ê mala Qertal, ê vê mala Elo. Ev şêxê teva bûne. A Elî Ozman xwe digot Îsko biska min zanîye. Feqet got çûne Sûriyê evan ji xwe re hinekî din hinekî din din. Em mesela em û mala Qertalan bêjin. Me ew çûne Sûriyê jî me ti şêx ji xwe re çênekir. Yanî mazbat ola ve şêx çênekir. Tahsîn dibê ew ê mazbatê ku kokten hatibin çev û din re dibine weke xizmama weke mervatiyê dibin. Min ew pirsa. Yê merebiyê we, mala merebiyê we kurê we. Xwedê mala merebiyê merebiyê me em nizanin. Em rastî bibêjin. Merebiya we tune. Em dibêjin feqîrê di gund hebûn. Navê xendaqî tev jî merebiyê wan tune. Ev ê em ê tên weke tê hatin ji xwe re digeriyan xêra xwe mereb teva jî da wan ema ne kokten ê mazbatê. Feqîr gund hebûn, kîjan feqîr bûn? Feqîr Eylas li Çimzê hebûn. Yek nav wan di nav bûn? Na, ew yek nav bin. Feqîrê yek nav, feqîrê yek nav bin, zewaca wan û Yezîdiya bi hev re nabe ya mirîda bi hev re nabe. Feqîrê di nav bin, ew zewaca wan û mirîda jî bi hev re dibe. Ew jî mirîdên xwe. Ew jî kok te mirî din ji xwe re ser riyê xwe berdane di riya xwe de xwe kirine feqîrî. Gef Hesen Tekorî. Feqîrê di nav zewaca wan û mirî de bi hev re nabe. Ê yek nav bin ew bi hev re dibe. Mesela îro li Iraqê eşîra Hemê Şero heye. Eşîreke pir xurt e, pir nifûsa wê jî pir e. Belkî belkî 100,000 nifûsa wê heye. Feqet tev feqîrê yek nabin. Avê bi ew mirî de şev û dinê jê û jê nayê. Em werin ser mesela me got yê fuqre li gund hebûn an na? He. Erê fuqre Kîjan fuqre navê wan tê bîra te? Navê Diya Ismaîlê Xatê navê çi bû? Perîşan diya Ismaîlê Xatê navê çi bû? Xatê. Xatê. Ha Xatê bû. Li Çimzê Xatê bû. Erê. Ev ev fuqre bû yani. Û yê koçek yê koçekê xendeqê tê bîra te me? Koçekê me hebû. Xatê Erê xwedê koçekê me hebû. Navê wan ê got? Navê wan ê xwedê koçekê me hebû. Ha. Nana Xatê tê bîra me, me dîtibû. Ew ê serê xwe datanî diçûne balê. Wala koçekê me hebû. Û jê razî bûn jî. Em were ser meseleyekê koçeka. Meseleyeke we koçeka jî heye. Ji bapîrê te ji te re hatibû gotin ku carekê koçekek li yekî bapîrê we kêra xwe dikarî wê ji me re bêjî. Apê min û Cûno Seba eskeriya Osmanli de hingê mala Wanê kê li Zercê bûye. Ê li Bilêderê bûye. Ew radibe bavê Mîrza birê Wanê mezin bû, wînakê dibe li Heskîfê qayîqê siwar dike. Ser qayîqê. Dikevine ser wî çemê Dîcle diçin heya bi roja heke muhat bînin her diçe ewkê, diçe Iraqê. Diçe Iraqê di wexta dewra Elî Begê de bû, li mala Elî Begê dimîne. Di sê çar sala jî li wir dimîne. Ew jî malûm e bêriya malê dike, rokê diçe ba Fixre Fatê divê wela ez bervekê xwedî bûme ez ji ber eskeriyê hatime vê derê û Ewaneke li welat, li welatê Şêx em bêjin Şengalê bûne. Ha Şengalê, ew bi serê xwe tenê çûye. Belê, ewî li wê derkê pirsiye ji Fixrê. Pirsiye gotiye ez dixwazim ez xûniyê welatê we bûme û gotî ji bo Xwedê tu serê xwe deynî ka mala me tu çi tiştekî jê his ew dibînî nabînî. Û îca wexta vegerêya bû hatibû gavî ji bavê Mîrza sewar dike dibê wellahî min serê wê Fatê Fixre Fatê serê xwe daniye gotiye va ber derê mala we dareke tûyê heye û piçûkê we tev Teve li hewşê ne, tev têne dîtin, tiştek bi wan nebûye, şinga tatî tiştek pê nebûye, teve ew ki mala we weke xwe ya berê ye û ew jî dibê wellahî min jê îlan kiriye, tiştê gotiye mala me de jî ev hebûye. Yanî ev fiqrê jê re dibêje. Ha fiqrê jê re dibêje. Wextê ku tê malê jî rast e. Rast e. Tiştê gotiye rast e. Tiştek nebûye, ne ser ne mirîn çêbûne, ne yê nû çêbûne. Mamoste tê bîra te wextê tu zarok bûyî te kîjan leyîstî dileyîst? Ha, me bi xwe re bi xwe re dileyîst, bi xwe re dileyîst. Ser xaniya me bi xwe re dileyîst. Wekî din? Tiştek jî we nedît? He? Tiştek. Na, ji pere, me pere datanî, sirre datanî, ji kê xar lê da, ew yî qazanc dikir, pere qazanc dikir. Kê lê me da qazanc dikir. Ew yek, wekî din, çi leystik lê hebûn me tê dijî karî Ev yê pirsa bi rê wê zehf bû. Leystikê zaroka bi xêra miriyê xwe dikaribî navê. Leystikê zaroka le em morîk leyîstin wiha me ev kir me. Morîk hebû, ya ya morîk ya keçika ye, leystika keçika ye. Ya ya me keçika bû. Û xar jî ya kurika bû. Wekî din çi hebû? Leystika. Wala ha hingê top û mop tune bû. Heftok ji we nedileyîstin. Ha heftokê pir dileyîstin. Pênc heftok mesela pênc kevir bû. Pênc kevir bû, pênc heftok bû. Me îcar ke pere aha datanî, îcar xwe dawî dikir. Ya tilê ket a qazan dikir. Û wisa leystikê êvarê, leystikê nava rojê. Leystikê êvarê jî yekî çavê xwe digirt ewan çû xwe vedişart. Çavberdokê. Çavberdokê ev bû wela ew bû. Û tê bîra we wextê ku qirdik çêdibûn di gund de çawa çêdibûn? Serê salê qirdik. Qirdik jî de hela tev jî xemilandin weke êpê xwe tişt û tişt tev lê dikirin û netanîn mala geran dana wan û Digo me jin revandiye, em hatine qelenê jinê digerin, qirdik. Di kîjan rojê de Serê salê de bû. A di vê meyê de bû. Di vê îro yani. Îro. Leştikeke dî jê bû. Erê. Ew yanî ew qirdik taybetî serê salê de çêbû. Tenê serê salê de çêbû. Û fîncan jê bû fîncan. Fîncan jê bû saet xweş yani. Fîncan. Rast fîncan hebû tê bîra min çawa? Wa emî hemû sebriyê kejê wan wexta dihat me gusî dixistin de bin fîncanekî ber sobê em rûdiniştin de çay çê dikin me te ji bîr kir. Erê erê. Îca digot xir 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 gusî bi kîjanê de derketa wî qezenc dikir. Serê salê de weke îro serê salê ye yanî îro hê nebûye serê sala me kurdan em bêjin çardê wan nêka yekê me ye ji ber ku Metan Perîşan got mezinê me dibêjin roja êvara înê yanî êvara îna beriya serê salê gereke di wê rojê de nanê miriya derkeve. Nanê xêra miriya derkeve. Û di vê rojê de kutilk çêdibin. Vê rojê kutilk çêdibin. Wekî din. Û me û Xidriyas û Xidrnebî tevî hebûn. Yanî em di vê rojê re bêjin îda sersalê an em bêjin îda kutilkê? Îda kutilka. Îda ser sal e. Naqil nabêje li welatê me ne digotin. Erê anê îda ku tu ser salê de ku tu çêdibî. Li leystika de wekî nê leystikê kurika. Leystikê kurika îşte ê gênc bûna. Çûn li malekê hergav top dibû. Bi fîncanê dileyîstin, şerb dileyîstin. Ê mirîşkê ka ê şamiyek Kurdistan kê ê bûna du grûpa kê qazanç bikira ewanê din ê dike ew mirîşk heqê wê mirîşkê ba wê elokê ê bidana înca ê çêkirina tev de bixwarin. Wele çûn ew şamî tev dike lan û çêdikin gûştê wê de dixwarin. Ewanê ku qirdik çêdikir ewan he? Ewanê qirdik çêdikir ewan çû nav gund didane hev û dinê. Mamoste îro li Almanyayê ne Îro li Almanya jî hinek êzidiyan hinek ji xwe re hinek mal çêkirine, em bêjin dernek çêkirine. Tu van pêşketinê li Almanya çawa dibînî? Texmîna te li gorî dîtina te ev dernek çiqas karin alîkariyê bine êzidîtayî û xwedî bikin? Wala mal çêkirina, dernek çêkirina awan ji mesela dînî re feyda wan yekî pir e. Yan yekîltiya wan gerek bîrlik û beraberliha wan hev re hebe. Yanî bi hev û din re tev hev û din re bişixulin. Û ma di wir de jî urf û adetê xwe ku ji bîra nekin gerek zarokê xwe hîn bikin. Zarokê xwe hîn bikin wan rabe. Û urf û adetê xwe jî wan zarokê xwe hîn bikin û sibê ew êzdî ne urf û adetê xwe zanibin çi ne, ne bi devkî bêjin ji xwe re yaz bikin hîn. Di malê xwe de bênin, sibê ev ê li vê derê bin, belkî zarokê wan jî ê çê bin, qina zarokê wan jî ê bibînin. Bavê wî çi kiriye, înanca bavê wî çi bû, bavê wî çi çi înan dikir, ew wan zarokê xwe hîn bikin, pir de feyda wan yekê van derneka heye. Ez dibînim yanî. Fêda fêda wekî vêga mesela em ji xwe re sohbet dikin me avîte ser wê bandê ku em karibin wekî dokumentekî şanê bidin yanî ew jî alîkariyeke tu dibêjî yanî yardimeke ji bo wê rojê ku tu dibêjî zaroka re şanî zaroka bidin bidina nivîsandin û ji wan re pêşkêş bikin yanî wisa. Ha. Ev hev vane hebe di malê wan de. Destê van zaroka de hebin belkî ji bîra nekin. He înkar nekin. Ez ba xwe dibêjim siheta te xweş, Xwedê emrekî dirêj bide û gelek emrekî rehetî û aremî derbas bikî înşela. Û em dibêjin spas ji bo van gotinê te, ji bo van bîranînê te û em jî hêvîdar in ku em karibin wekî weke mesele ev qas tişt te ji me re gotin em jî dikaribin hewqasî bigirin û bidin ji ê pişt xwe re. Eger gotineke te wisa malbatî wekî komelîtî jî hebe ji bo wî dizanî li vê derekê ev banda dibe ku bibe malê arşîfa mala Êzidî ya jiyanê ya komela Oldenburgê gotinekî tê dawiyê hebe kerem ke. Wala ez jî ev xizmeta we em jî gelek kêfa me tê Xwedê wê xizmetê we jî qebûl bike û van tişta lê digerin hûn dibînin urf û adetê Ji bav û kala heya vêga û wanekê çê dikin dixine arşîva belgî rokê ev komelê ev dernekê dînî belgî şên bibin belgî quwetî bibin ê li van îşa bigerin û ne bi van hawa be belgî bi destê wan nekeve nebînin. Meriv hem pêşiya xwe gere bibîne hem paşiya xwe bibîne. Paşiya me çi kiriye pêşiya me gere meriv çi bike. Ev însanê vî dewra me re ev pir tiştekî şert e. Û ev tişta jî saxlamiyayê xwendinê dibe, ne tiştekî. Xwendinê, biyaziyê nebe meriv nagihîje ti dera. Ê seheta te xweş, gelek spas. Seheta we jî Ya te xweş. mala te ava û mala Yildiz jî ava keça te ye û mala wê jî ava û mala te Masûm jî ava. Belê Jeyan. Wek ku we guhdarî kir, hevpeyvîneke tije dîrok, çande, nêrîn, serpêhatî û jiyana bav kala bû. Yanî gelek xem û kulê me, derdê me tê de hebû. Em hêvîdar in we şewbêrkek tevî rahmetiyê Xoce û bîranînê wînakê û wisa ê ku di ekranê de xwanê kirin. Silav hermetê me ji wan re jî hene, ji wê malê re dîsa em silavê hermetê xwe ji xwe Yildiz û kekê Mahsûm re dikin. Rama Xwedê li tantê perîşan be. Me dika hebû, silavê me ji birê Tahsîn re jî hene. Yanî bi rastî ev arşîva arşîva Êzdîxanê û tavaya Kurd û Kurdistanê ye yanî ne ji bo me tenê ye. Gelek nêrîn tê de hene, gelek nirxandin tê de hene û em hêvî dikin ji bo we hineka kesê ku bi dîrokê eleqeder dibin bi çande û zimanê me û ola me û netewa me ew bin ji wan re bûbe erkek. Ez dikarim bêjim dema min di sala 1970 73 de dibistana navîn li Qubînê dixwend, di vê navê re carekê rahmetî mamoste û pismamê min Cemîl yê rêzdar ku hatibû mala xwe ya li gundê Şimzê min wî dît yanî. Min ji mamosta re basa neheqiya li ji ber êzdiyatiyê li Qubînê yanî em bêjin li Bişêriyê li min dibû kir yanî min jê re got. Rahmetî jî gote min got di wextê min de gelek êzdî herêma Bişêriyê de hebûn Ji ber wê nakê kesî neheqî li me nedikir yanî weke ji xwe vêga di hevpînê de jî hevpevînê de jî hate gotin. Ber dilê min ket û got divê tu ber xwe bidî yanî ber xwe bide û xwendina xwe dibistana navîn biqedîne. Gavê te dibistana xwe ya navîn qedand û pêve tu were tu were cem min were Wêranşarê. Were bajarê Wêranşarê bixwîne, lîsa xwe li wê dekê bixwîne. Li Wêranşarê hingê gote min got kêm neheqiyê êzdiyetiyê li me dibe û miletê me di Wêranşarê de jî azad tir e yanî neheqî zêdetir me nabe. Lema ez piştî qedandina dibistana nêvîn çûme Wêranşarê. Û hinek hevalê min yê êzdî ku bi min re dibistana navî li Qubînê dixwendin, ew jî çûne li dibistanê lîsê yê di nava bajarê Batmanê, Sêrtê û Amedê wekî dinê de. Ez dibêjim spas ji bo keda mamoste pismamê min yê rêzdar û hemû êzdiyên ku hingê li Wêranşerê gelek gelek piştgirî didane min, siheta wan xweş. Yên çûyî rama Xwedê li wan be û yên sax bin Xwedê emrê wan dirêj bike hêjî. Bi rastî gava min li wêran şerê xwan kêm neheqî neheqiya olî li min dibû. Gava min hevalê gava wan hevalê min yên ku êzdî çûbûne lîsa Sêrtê, Amedê û her wekî bajarê dinê Ewan jî qey pê derxist ku neheqiya olî li wan bajara zêde ye û nikaribûn ji ber hinek sedema di wir de berdewam bikin. Ew jî hatin bi xêra mamoste, bi nûraya mamoste hatin xwe li min girtin yanî. Ew jî hatine ba min, hatine Wêranşarê. Li vir ê navê hevalê me ji xwe deva jî silav û silavê rizê xwe pêşkêşî wan dikim. Ew bi xwe zanin ê ku li wê derkê xwende ew navê xwe dizanin û ew jî li wê derkê hatin dîploma xwe ya Wêranşerê ya lîsê qedandin. Yanî ez bawer im eger ne ji alîkariya rahmetiyê mamoste Cemîl Temîm bûna, wan êzdiyên li herêma Wêranşadê de min yanî wanê ku pêr alîkarî didane min bûna, min û hinek ji wan xwendevanê hevalê min yên ku dîploma xwe standî jî di lîse nediqedandin û dû re nedibûne mamoste. Ez rehmetî di dawiya gelek heftiyan de dihat gelek caran min bi xwe re dibire gundê Olaxçiyê. Ez mamoste û pismamê xwe yê ezîz Cemîl Temîn, rehmetiya hevjina wî Jinapan Besê Temîn. bi hurmet bi bîr tînim û bejna xwe li ber ked û emeka wan ditewînim. Ez hêvîdar im ku mamoste û pismamê min yê ezîz Cemîl Temîn ji vê bernama me razî be. Ez hêvî ji Xwedê û Tawisî Melek dikim ku wan rehmetiyê mamosteyê Cemîl bi rehmetê biha bi dilovaniya xwe şad kiribin û ji nepan besê wisa û rehma Xwedê li wan be, miriyê hazira be. Ez zêde hew karim dirêj bikim. Ez niha ji hevalên me rejiyê hêvî dikim ew hinek peyamê ku mey nû hatine bila berne ser ekranê û kekê Elî tê ji kerema xwe bixwînim. Belê ser çava mamoste belê kerem kir. Spas ji bo keda we mala we hezar car ya we hezar rehma Xwedê li mamoste Xalê Cemîl be. Huznî Huznî Onux dibêje şev baş, êvar baş kekê Heznî Serçava. Memet Ermîş dibê dema we xweş, dewama we xweş be serkeftin. Spas kekê Memet. Ebdullah Polat dibê êvar baş, silav û rêz, serkeftin Çarpel Medya TV. Her bêjî bo me teva. Şikrî Tagayê dibê êvar baş, serçava kekê Şikrî. Serçava. Qasim Eryasar, Kirîbê Kemal, Êvar baş, Mamoste Cemîl Xoca rama Xwedê lê be, rama Xwedê biriyê te be jî ser çava kekê Qasim. Şikrî Tagayê dibê rama Xwedê li xalêm Cemîl be, rama Xwedê lê be, rê wela miriyê me teva be. Sîpan Talan dibê êvar baş, silav û rêz, kekê Elî Ronak, rama Xwedê apê Cemîl Xoca be, Malbatê serê malbatê sax be. Spas kekî serçavan. Sînan Dasçî dibê siheta te xweş apê Kemal serkeftin ji bo bernama te. Şikrî Tagayî destê te xweş xweş be Hozan Elî xizmeta te qebûl be Xalo Kemal mamoste serçavan. Ya te jî keko. Edîz Ezedîn saet xweş be serçava kekê Ezedîn. Sînan Dasçî serkeftin apê Kemal ji bo bernama te. Spas kekê Sînan. Zîwer Mardîn dibê êvar bi xêr gelî rêzdarên hêja û delal silav û rêz ji bo we û tevaya mêvanên we bi giştî. Serkeftin, weşan xweş, dubare silav û rêz. Serçava kekê Zîwer. Leyla Çeldergûşî rêz û silav mamoste Li te û mêvanên te re. Serçava xwişka Leyla, serçava. Hiznî Ulu dibê mala te ava be. Ya te jî. Kekê Hiznî spas ya me teva. Yilmaz Gören rama Xwedê lê be, miriyê me teva be kekê Yilmaz. Belê, zor spas, gelek spas ji bo hemû peyam û bîranînên ku berketî, şagirtî û dost û dostên rametiyê ji me re şandine û mala we hezar care bi hemû beşdar hemû beşdarvanên ku beşdarî bernama me ye Çarpel Medya TV bûne ser sera ser çava hatine. Bi rastî jî min bi xwe jî xalê Cemîl nas kir, me hev rûniştine, me dîna xwe de mirovekî dilgerm, dilsoz, xîretkêş bû. û bi rastî jî bi sekina xwe gelek mirovek maqûl bû û mirovekî têgihîştî û zanyar bû. Bila hezara me Xwedê lê be û hezara me Xwedê li mamostê me ê Êzdiya ê Kurdistana Bakur û li rêzdar Xalê Cemîl Temîn be û li miriyê me teva be. Sabi yani gelek spas. Destûra te be yani sê çar silav ji alê din ve tên ji me re. Ez jî malpera me şexsî diweşînin. Ez lêborînê dixwazim ji ber ku weke min gotî gelek zêde li vê derekê diyar nabin lê ez dibînim belkî Xêro Ezer spasiya xwe jê re dikim weye ku ez dibînim Şêx Sebhî nebo me me temaşe dike silav û rizê xwe pê re pêşkêş dikim. Ez nizanim me navê hineka em ji bîra bikin bila li me biborin. Welîd Şaro li me guhdarî dike silav û rêzê xwe pêşkêş dikim. Kemal Taşçî Yenî silavê xwe jê re pêşkêş dikim. Me temaşevanek heye bi herfê erebî biborin em nikarin bixwînin. Dîro dîso Selahattin Baş me di temaşe dike. Em silav û rêzê xwe pêşkêş dikin. Kekê Hekar Êzdî, Sihet Xweş, Emer Baxiş û gelek hevalê di jî bi rastî em gelek gelek spasdarê we ne û van peyamê we ne û ku we mamoste me re bîr anî mala we ava rehma Xwedê li biriyê we teva be. Em spasdarê we ne. Bica Kekê Elî em niha dixwazin ku hevalê me yê di rejiyê de ew vîdyo klîpa me ya siyasî ya berdine ser ekranê. Silav û rêz Kemal di serî de silava li te dikim û di meslekê te û goreva te de û di xebata te de serfirazî dixwazim. Rama Xwedê li Cemîl Xoca be, Cemîl Xoca xwarziyê kalkê min e, xwarziyê bavê min tê. Ortaokul sê salê xwe li mala me xwendiye. Li mala me radibû rûdinişt mala bavê min û li mekteba xwe ortaokulê bi şêriyê li ba mala bavê min xilas kiriye. Cemîl Xoce zilamekî ê başî civatkar û zilamekî ku civatê pir pir li dora xwe bicivîne zilamekî wisa yî degerlî ye. Yanî di xeberdanê xwe de giran e zilamekî pir paqij û pir baş e. Cemîl Xoce li virê ez û wî bavê min û Kîrvê Hiseyn ew Hiseyn Torun vê belkeleka remetiyê bavê min e. Em li mala Hiseyn rûniştin me bi hev û re Nanek jî xwar û Xoce rama Xwedê lê be û mekanî wî cinet be û êzdiyekî paqij bû li gorî ku di wî wextî de wî dixwand û ew dikir ha pêş pêş hat. Cemîl Xoce zilamekî ku di wextê xwe de di nav êzdiya de dest bi mektebê kir tek êzdiyek bû ku Bû mielmek mamosta ku derket ji nav êzdiya. Ji tişta ji tarîxê hebekî fehm dikir. Serama Xwedê li Cemîl Xoca be û cî wî mekanî wî cinet be. Û siheta te xweş. Ez di vê xebata te de serfiraziyê daîma ji te re dixwazim. Tu xizmeteke pîroz û maqûl dikî. Merheba, ez Sînanê Temê ji mala Zoro. Ez sala 1992 hetanî 994 a diçûm medresa Wêranşarê. Wî wextî rehmetliyê Cemîl Temîn mamosteyê min bû. Ji ber ku ez tenê yekê êzdî bûm, wê medresê de gelek alîkariya mamoste Cemîl Temîn giyande min. Rehma Xwedê li apê Cemîl be û dema we bimîne xweş, şev baş. Êvar baş mamoste Kemal êvar baş kekê Elî. Ez Tekîn im. Ez dixwazim ser rahmetiyê Cemîl Xoce yan jî Cemîl Temîn çend xeberdana bînime ziman. Min rahmetiyê xalê Cemîl min bi vê yekê nas kir ku ez û keça wî ye piçûk Em bi hev re zewicîn sala 1992 de li bajarê Oldenburg. Min wî zêde nas nedikir. Belê ku em zewicîn înca weke li gor û erf û edetê me ê Kurda Êzdiya çûn û hatin çêbû. Rahmetiyê Cemîl Xoce î ne li Alman bû, li welat dima. Welat dima Ku du zewaca me re înca heger carekê Xwedê dikire qismet ku dihate welatê Ewropa dibû te dibû nîvanê me înca ji me re xeber da camêr. Xeber dida, şîret li me dikirin, digo hay zarokê xwe hebin, hay zimanê xwe hebin, hay ji dînê xwe hebin, bi zarokê xwe re digo bi kurmancî xeber bidin. Bira guhê we zav se zarokê we. Ku zarokê me ji mektebê dihatin, digot ka werin. Digot ka derzê we çawa ne law. Digot bira guhê we se derzê we be, guhê we se mekteba we be û şîret li me jî dikirin. Digot ez zanim bi çi zehmetiyê li wî welatî min mamostatiya xwe dewam kiriye. Xwedê wa ev îmkan dane we îro li virê gerek ûn jî qedrê van îmkana vê ewkê zanîbin. Û tiştê ku em zanin ji xwe me nedîtiye berê di wisa digotin, digot rahmetiyê Cemîl Xoce Êzdiyê yekemîn bû di herêma Xalta de bibû mamostê Êzdiya ku hewqa bi qedr û qîmetê ku însanekî Êzdî çimkî cara yekemîn bû yekî Êzdî dibû mamoste li welatê Xalta. Û rehma Xwedê li rehmetiyê Cemîl Xoce be jî û rehma Xwedê li Miriye Hazira jî û Xwedê xizmeta mamoste Kemal Tolan jî qebûl bike, rehma Xwedê li dê û bavê wî be jî, ewî jî camêr di vê bîranînê ku ji bo rehmetiyê Cemîl Xoce çêdike. Ev jî keda wî ye û kedeke ne piçûk e. Camêr jî tiştê derbasbûyî naxwaze hinda bibe. Û ji we re jî serkeftin, serkeftin, programa we jî pîroz û bimbarekî be û şeva we bimîne xweş. Pismamê Kemal, êvara te bi xêr. Em ê ser cenabê rehmetiyê Cemîl Xoce, Cemîlê Silo, kesayetekî xaltî bû, merivê me bû, mica. Gelek gelek cihê serbilindaya me hemiya ye û mervatî dibêjin zêrê reşatiyê û veşartiyê. Gava mere merivê xwe ji qewmê xwe, ji pêsîra xwe însanê ked kiribin, însanê yekemîn mamoste bû li herêma me. Cemîl Xoce merivê me ye û xaltî ye û ji xalta jî ji bi bavekî xendeqaniyê camêr. Îja Cemîl Xoce wî û rehmetiyê bavê min û Elî û apê min Fêro û apê min Kinê û Hemê heme heme emrekî de bûn jî yanî emrê wan heme aşağı yuxarî yek bû. Pir jê hez dikirin. Pir alî dest destek didanê desteka mervatiyê. Yanî heke Cemîl Xoce him xoce bû jî û him jî dananû stendina milet jî hez dikir. Yanî însanekî eşaîrî bû jî yanî piştî mamosteyetiya xwe alvêr malvêr jî dikir li gorî xwe û zarokê xwe. Îja miletê Wêranşa jî usûleke eşîrtiyê heye. Yekî ku çar malê wî zêde tune bin, mirvî wî tune bin, aqreba wî tune bin, li kî axê bibe hinek heqaret çêdibin. Bi rastî mala me wek mala me yanî mala Zoro me Cemîl Xoce hez dikir. Însanekî xelkê jî jê hez dikir, însanekî edeba xwe de bû, terbiya xwe de bû. Însanekî zanê bû Cemîl Xoce xîret jî dikişand. Ku pişta wî hebûya li toplimê de û carna civakî bûya, Cemîl Xoce rehmetî li ser merivê xwe jî qebûl nedikir. Bi vî şiklî yanî malbata me Xwedê wekî heme hemen tu cî hatî wê herêmê geriyayî te dît. Yanî me heye her nehata carekê dudiya dihat nîvan rehmetiyê bavê min Ehmed pir jê hez dikir. Çimkî însanekî meelm bû xwendina wî hebû û rehmetiyê Mistefa jî telebê wî bû diçû olax çêcemwî dixwend. Gelek gelek bavê Mehmed jî jê hez dikir. Û Cemîl Xoce însanekî zanîbû ji heqê xwe jî derdiket bi rastî, zanîbû xeber bida. Ji toplumê re, civakê re ne bes mamostetî yanî wek şixulê malbatî û eşîrtî û mervatî jî pêk tanî yanî. Û merivê me ye û layiqê jî însanekî ked kiriye bi seda bi dusida telebe ji ber destê Cemîl Xoce derketin li herêma Wêranşarê. Rehmetiyê bavê wî em rokê sê çar gencên me em li ciyakî bûn hat nav me îca xalê Silo wisa wek alê bi şêriyê Wêranşa giş şerwerin û kiras û egal bin li hema bala xwe dayê zilamekî kalemêr pantor û paqcekine qatlix û şewqe paqij me dîqet kişa me got xwedê viya ê me ye ê jor e ê welatê ji ya deştê ye ya bi şêriyê ye ez û zarî apê min bûn em sê çar heb bûn. Hat nav me de rûnişt, em ji ber rabû, me cî dayê. Got kurê min hûn nizanin ez kî me, me got na wela apo em zanin hey tu merivê me yî, tu hey xaltî yî kufşe. Ê le me te nediye heyana. Got kurê min ez bavê Cemîl Xoce me. Rehmetiyê bavê wî jî gelek gelek qala bav û kalê me welatê bi şêriyê kir, rehmetiyê apê Silo. Hezar rehmê Xwedê li dê û bavê te bin ruhê wî bijî. Cemîl Xoce Însanekî di herêma Wêranşer de însanekî qelemê û însanê qelema wî jî hebe û xîreta wî jî hebe ji mentîqa ji yanî ji çewrê re ji mentîqê re lazim bû. Cemîl Xoce xelkê Wêranşar bi taybetî kesî wek çavê eşîra ji lê nenêrî yanî gişa qedrê wî digirt Bilikî, Merwanî, Qopanî, Adî, Xaltî me hemiya jê hez dikir bi rastî. Mixabin va dinya ke derewîn e tên û em weke bazirgan tên û diherin. Hezar rehmê Xwedê li miriyê Êzdiya bin, li dê û bavê te û ê Cemîl Xoce bin jî. Êvar baş pismam. Belê. Belê spas ji bo van peyam û berketin û dilsoziya hemû birader û meriv û şagirtiyên wî mala we hezar carî ava dubare ji bona van peyamên we û em bi rastî jî em dilxweş û dilşad in yanî ku mirovekî mîna mamoste Xalê Cemîl di nav me de hebû û me dikaribû ji mirovên wisa sûd bigirin ku bi ser ku têgihîştina xwe de wek civaknasekî bû, wek mirovekî xîretkêş me bi xwe wî nas kiriye. Dubare em dibêjin mala we hezar carî ava û spas ji bo wan peyamê wey dilsoz û wan gotinê wey xweş xîretkêşîn. Dubare em xêrhatina hemû mîvanê xwe dikin. Hêvîdar im ku bername me îşev bi dilê we bû. Ez dîsa dubare dibêjim bira hezar rama Xwedê li Xalê Cemîl be, mamostê me yê hêja û ciyê wî bihişta rengîn be û rama Xwedê li miriyê we teva be. Ez hêvîdar im ev xizmeta mamoste ku kiriye beriya çend salan mala wî hezar carî ava sor spas ji bo keda mamoste Kemal ku me karibû îşev bi bernama wî em bi hev re şevekê şevbêrkekê derbas bikin. Bi rastî jî ev karê pîroz ciyê rêzgirtin û spasiyê ye û mala te dubare hezar carî ava mamoste ku ev kar û xebata te ku te kirî. Ez bawer dikim em hate dawiya bernama xwe ez hêvîdar im ku bernama me îro bi dilê temaşevanê me yî û guhdarvanê me yî Çarpel Medya be. Heta nekî bernameke din bimînin xêr û xweşiyê de mala we hezar carî ava ser sera ser çava û nakin. Saet xweş keke Elî her wisa saet xweş bû van şagirtî û pismam û zave û û dostê mamoste ku ji me re peyam şandin di nêrînê xwe de mamoste anîne ziman dane naskirin û ji bo spas ji bo hemû peyamê temaşevana û silavê temaşevana û û guhdariya wanê ka û ku di vê bîranîna me de bi me re bûn û ewan jî ev xemê me guhdarî kirin, em hêvîdar in kêmasiyê me hebin û li me biborin, me hinek nav nexwandin li me biborin ji ber ku ev bicekî dirêj jî çêbû bi rastî li hêja bû em bi we re bin û jî me re bin em hêvîdar in em karibin bernameyên wa dewlemend û hêjayî çanda û nasîn û dîroka me hîn bi we re berdewam bikin. Ez jî dibêjim heta bernameyeke dinê, bernameyeke danasîna Êzdiyatiyê bimînin di nav xêr û xweşiyê de, şeva we bimîne xweş. Şev xweş.